Belûlê keve. Balê babê min gelek ca Belûl digot. Ez bêm ez hej lew fêra Belûl bûm babê min jî Belûl digot lew ez jî fêra Belûl bûm. Ema har û kariya Belûlê te belka birakî min nehbek ew ji min master bû. Gelek ca ez bî Belûlê bêm hindek nehwa Belûla nehwa nizma bibêta min tu belkî sere lê neday. Bi har û kariya min kir heta ez fêra Belûl bûm. Ez şevand bûm, karevand bûm, çoma bekara. Ez jî keçike bûm wextê ez fêra Belûl. Bilûl, her wextekî dengê wê bibîstî hez bi aramî û bênfirehiyeka zor dikey. Dengekî aram heye, bi zorî li bonê ayînî bi kar têt, bi taybetî li mewlûda. Dibin tozyeka Avrukoniya bû tê. Diçin dibana sa meğbere diyaçina sa meğbere belûlê bên dilmol bû bên bû canozay bên. Cûrit belûlê tay xwedê dê bû cemaatê cedo bê yê hay bû mêrdî cedo bê yê hay cemaateke zora mazna hay dê cedo bê zor zûrit hay. Banda nam bînê banda. Dibîn ava banda bando mêrd nêya. Yo ava banda yo keyfxweşiye. O êko êko mêrî do dibîn yo mêrî da dibû cemaatê bîn. Li Kanîbotê du bilûlvanê navûdeng hene ku her li temenekê biçîk bilûl lê daye. Sefet Kanîbotî û Şakir Kanîbotî li karê şivanetiyê fêr bûne, heta taze jî berdewam in. Bilûl heya vê bû heş keçikatiya şivan bû me çiyay min bilûl heya gote. Min duzele jî digot belê duzele min hêla şerê me û şerê me û DAIŞ'a wekî wekî me şehîd dan be ihtara ma şehîd dan min bilûl duzele bi terk kir. Min bes bilûl bilûl çunku xerîb e bandeke ji banda banda Barzan ya ya bandeke xerîb e. Şêx Ehmedê Barzanî keyfdenga Bilûlê ta zor zor keyf bîtan. Çendî Bilûl vanê li devera Barzanî xirvet kirdin Şêx Ehmed Şêx Ehmedê Barzanî bo Bilûl digol dîwanxana xwe dane Bilûl bo digo zor keyfa xwe dane pê tat. Yanî Bilûl xemgîn e ya xerîb e. Bi guêrey lêkolînêt mêjûyî zêdetir hizar sala pêş zayînî bilûl devkurda ya bikar hatî. Payîza payîza manga heşt Şêx Ehmed çû hor li horê dibû li horê dibû malê to biharê çûne wê lê wê ca wextê manga heşt dat hat ku dê bar ke dê çî te Barzan dê bar ken bine gam mala xwedanê bene Barzan dam xwedan emir ke milet bêne bêne mewlûdekê dê ken li bar li horê wê ca çûne horê haziriya xwedanê Ya hal kerd, hal kerd, girînê kerd, girîyan, dest pê kete deng xweş, bilûl vana, bilûl digot, zor xweş bû tu wexti da eva me bilûle digotin bendê dixe kî bendê Barzan dibên û Xwedanê dibên û eva digotin tu wextê xwe. Çendîn corêt bilûla yêt hey ku li dargîz û qamîş û asin û sifir têne dirustkirin. Her bilûlekî şeş heta heşt notêt hey bo jenîna mosîqayeka resen. Zor nawa bilûlêt hey zor. Vêca gelek bilûlê te ya asin, denga ya asin zora xweş e. Levanê hey ya dara hey gelek newê te hey bilûl. Vêca denga ya asin ya xweş e belê hem asinekê ne. Heme asnekê ne, hindek asne hey fafo ne, hindekê hey asnekî asnekî req e. Denga asnekê nehwa bilûlekê vi nehwe asneyê denga we zor e xweş e. Her bilûlê çend kunê tê de? Heşt kunê tê de. Heşt kunê tê de ev hindane ev hindane heft kuna heşt kuna bes ti pêlkê lê biden di kuna ev kuna ne evê dîxarê ti pêlkê lê naden bendê pê nabên bes bo dengê ye deng lê belav bîte ve da denga wê ye mêrdî nebê ye tep nebê. Zembîlfiroş yek li wi benda ye ku Mam Şakir bi bilûla xwe lê didetin. Bilûl şirîka rihê ye ya xerîbiyê ye, riq û kînê dilê mirovî de nahêlîtin.